A. Berxwedana qebîleyên bi koka xwe semîtîk û êrîşên dijber. Beriya 6000 salan li qada ji Sehreya Mezin heta bi rojhilatê Nîvgirava Ereb hebûna devereke hêşîn û têrbaran bi delîlên zanistî jî tê piştrastkirin. Me gotibû sîstemeke berfireh a qebîleyan a bi navê Semîtîk li vê atmosfera jeobiyolojîk di zik hev de pêş ketiye. Ev sîstem ji salên çar hezarî berî zayînê ve di bin zexteke dualî de dimîne. Bi destpêkirina dema hişkesaliyên xwezayî û çolbûyînê, şaristaniyên Misr û Sumerê bilind dibin û ev her du rewş hêmanên zextê ne. Ango qebîleyan li hundir xwe li qadên wiha digirtin, ber bi derve jî xwe li qadên hêşîn û têrbaran digirtin ku van hêmanan tevgerên mezin ên dîrokî ferz dikirin. Dîrok van tevgeran bi belgeyan piştrast dike. Belgeyên Sumerê û Misirê her tim behsa van tehlûkeyan dikin. Misiriyan navê Apîrû ango mirovên tozgirtî li van koçberan dikir. Ez yeqîn dikim ku Sumeriyan jî yan di heman maneyê de yan jî bi maneya yên ji Rojava tên ew weke Amorît bi nav kirine û ew weke kesên bi tehlûke bi nasname kirine. Beşekî mezin ji wan dikin kole û dixin xizmeta xwe. Çawa ku di kolekirina reşikan de jî tê dîtin, em dizanin ev yek jî heta roja me ya îro bi awayekî bêrehm dewam dike. Sîstema kolekirinê ya li derdora 6000 salî gelo di berdêla çiqas êşan de hat meşandin? Ji encamên wê kê çawa sûd wergirtin? Bi her halî eger mirov bersiva van pirsan nede, mirovê nikaribe dîrokeke rast binivîsîne. Ji ber ku pozîsyona wê ji bo parastinê di cîh de bû, xwe ji koçberî û êrîşên van qebîleyan di heqîqetê de ji berxwedana wan Misirê dikarîbû xwe biparêze. Sumerî li hemberî berxwedan û êrîşên van qebîleyan di pozîsyoneke hînê pêparastin de bûn. Qebîle û berxwedanên wan ên pêl bi pêl çêdibûn, em dibînin ku ji salên 1400 berî zayînê ve encam didin. Kengî êrîş û berxwedanên van qebîleyan parastina Sumeran hilweşand, hingî xanedaniya bi navê Akad kete dîrokê li sîstema desthilatdariyê rûnişt. Vê dema qiralxanedantiyê di salên 2350 2150 berî zayînê de hukmê xwe meşand û damezrînerê wê Sargon weke împaratorê pêşiyê dîrokê hat binavkirin. Mirov vê rejîmê dikare weke rejîmeke Proto-Asûr destnîşan bike. Bi nasnameya Sargon rêzikek di dîrokê de çêbû. Serekên qebîleyan di atmosfera şaristaniyan de wexta keys lê bînin çawa vediguherin zordarên xweziya mirovan bi kefendizan bînin. Rêzika dîrokî vê rastiyê îfade dike. Di vê de bi qasî zehmetiyên dikişînin çavbirçîtiya wan û serxweşbûna wan li ser textê nû yê desthilatdariyê bandorên girîng in. Ji ber duyemîn pêla qebîleyên Semîtîk dema Asûr û Babîlan pêk tê. Dema Asûr û Babîlê demeke welê ye ku bi qiralên xwe yên nîvxweda navdar e yên ku Sargon tînin bîra mirovan. Ji aliyê dîrokî ve li pêşketina saziya desthilatdarî û bazirganiyê zêde kirine. Bêguman di pêşdebirina saziya koletiyê de jî ji xanedanên orjînal ên Misr û Sumerê rola wan kêmtir nebû. Di sazîbûna klasîk a zordestî û mitînkariyê de Babîl û Asûr bi roleke gerdûnî rabûne û mirov nikare ji vê guman bike. Mirov diyar bike ku ev ji yên Greko-Romen ne kêmtir bûn ji aliyê rastnivîsa dîrokî ve girîng e. Demên Akad, Babîl û Asûran çand û zimanê Sumeran dawerivandin nava xwe û bi vî awayî xistin dereceya duyemîn zimanê hevpar ê fermî kirin Akadî û Aramî. Nexasim zimanê Aramî weke Latîniya Rojhilata Navîn dihat bikaranîn, heta zimanê Erebî weke zimanê fermî yê şaristaniyê cihê xwe girt. Ji ber ku yekdestdariyên bazirganî û desthilatdariyê yên beriya xwe bi bîr dixin, ev rewşa wî girîng e. Her wiha zimanê hevpar ê îdeolojîk îlahiyatê ye. Zimanê fermî yê çanda madî xwe weke zimanê fermî yê çanda manewî dide qebûlkirin û rewakirin. Sêyemîn pêla mezin a şervaniya qebîleyên Semîtîk li ser navê Erebtiyê tê dewamkirin. Ji beriya Îslamê li derdora salên 500 berî zayînê êrîş û berxwedanên xwe weke antî-şaristanî bi nasnameya Ereb nîşan dan, bi Îslamê re di asta gerdûnî de bi rolekê rabûn. Li tevahiya bakurê Efrîkayê, li derdora Sehreya Mezin û ji nîvgirava Erebistanê heta bi quntara sîstema Toros-Zagrosê belav bûn. Tevgereke mezin a qebîleyan e. 2500 sal in bêyî ku ji leza xwe tiştekî kêm bike, di heman mekanî de dewam dike, xwe dimeşîne û vediguherîne. Pêvajoya veguherîna erebtiyê nemaze hêjayî lêkolînê ye. Ji bo fêmkirina dewlet û desthilatdariyê li tebeqeya jor bi sazîbûna siltantî, mîrnişînî û şêxtiyê girîng in û mirov dikare ji wan hîn bibe. Koka têgînên siltantî, mîrnişîn, şêxtî, desthilatdarî û dewlet erebî ye. Mîna koka peyva dewletê ji gotina tê maneya şeva şabûna bi jineke girtî re zêde bûye. Pir balkêş e ku dewlet weke peyv jî têkiliya xwe bi destavêtin û kolekirinê re heye. Di erebî de bi tevahî sazî û têgînên desthilatdariyê tînin hişê mirovî, maneya wan tazîbûn, zewq û dewamkirina kêfê tîne bîra mirov. Di Ahdî Atîk de ango di Tewratê de lîsteyeke berfirehtir a qebîleyên Semîtîk tê pêşkêşkirin. Çîroka qebîleya Îbranî bi xwe bi awayekî berfireh tê vegotin. Di derbarê vê mijarê de ku wê di beşa dînên yekxwedayî de dûr û dirêj were analîzkirin, encama mirov dikare li ser beşa pêwendîdar derxe ev e. Em bi tabloyeke qebîleyên Semîtîk a tevlîhev re rû bi rû ne. Mînak Ken'anî mil û şaxek in, Aramî jî milekî din in. Bedewî tebeqeya jêr a qebîle û eşîrên semîtîk pêk tînin. Mirov dikare wan weke erebên gundî yên li weha û çolan şîrove bike. Bedewîtî bi qasî aliyê xwe yê qebîleyî kategoriyek e ku maneya xwe ya civakî û çînî jî heye. Di vê çarçoveyê de bedewîtî erebtiyeke cihê ye. Çawa ku li cem tirkan tirkmen û li cem kurdan jî kurmanc maneya xwe ya çandî û civakî heye. Ereb qewmek in, sîstemeke wan a qebîleyan heye ku weke tebeqe hem jêr hem jî jor ji dîrokê ve heta roja me ya îro di serî de Rojhilata Navîn dîroka gerdûnî herî zêde bi xwe re lebikandine û bandor lê kirine. Guhertin û veguherîna wan bi tevahiya leza xwe dewam dike. Ereb, Îsraîl her du jî bi koka xwe semîtîk in. Şerê wan jî dorfireh nîne, lê wexta mirov bandora wî li dinya û herêmê li ber çavan digre, wê rastiya behsa wê tê kirin baştir bê fêmkirin û wê bê zanîn çend girîng e. Mirov heta guhertin û veguherinên di diyardeya ereb de dibin fêm neke, bi temamî fêmkirin û serwextbûna li Rojhilata Navîn û dinyayê wê kêm û zehmet be. Ka mirov divê tevgerên lêgerîn û berxwedanê yên qewm û qebîleyên semîtîk, bi taybetî jî yên ereb di kîjan maneyê de antî şaristanî û nava şaristaniyê binirxîne? Ev mijareke bi pirsgirêk e. Pirsgirêkeke cidî ye ku mirov a dînî û ya etnîk ji hev cihê bike. Di qebîle û qewmê din de jî pirsgirêkên ji hevcihkirinê yên bi heman rengî hene. Lê di nav ereban de mijar tevlî hev e. Li dinyayê mijara dijbertiya sîstemê û di nava sîstemê de timî di rojeva tevahiya tevgerên bi heman rengî de bû. Hem di dîrokê de hem jî di roja me ya îro de vê pirsgirêkê hebûna xwe her parast û dewam kir. Tevgerên qewm û qebîleyên ereb û semîtîk her du aliyê xwe jî hene û girîng in. Li cem qebîle û qewman hem aliyê antî-şaristanî hem jî aliyê şaristaniyê timî di nava têkoşîneke nakokî û têkiliya diyalektîkî de ne. Etnîsîte zêdetir bi aliyê xwe yê antî-şaristanî xwe nîşan dide, aliyê dînî jî zêdetir xwe weke şaristanîparêz nîşan dide. Lê mirov dikare bibêje di navber û nava her du tevgeran de meylên şaristanîparêz û antî-şaristanî gelekî li guhertin û veguherînê vekirîne. Şîrovegerên rêûresmî û modern di navbera van her du aliyan de vegotineke gelekî tevlîhev pêş de birine. Tevlîheviya vegotinê û rastnîşannedana wê ya diyardeyan li qada çalakiyê dikare rê li encamên gelekî şaş veke. Eger mirov qebûl bike, gotin yanî bi piranî li pêş hatina çalakiyê bi xwe re hildigire, wê bê fêmkirin ku vegotinên me yên di derbarê mijarê û pirsgirêkan de çiqasî di cihê xwe de ne û çiqasî girîng in.